Sê teqîn di eynî demê de li bajarê Hesekê çêbûn. Teqîna herî mezin ya ku demjimêr heftê êvara sêşema doh de li navenda asayîşê li ser partiya PYDê ve ya ku dikeve li ser dewara Sînalko li ser taxa Til Hecer û dikeve li ser riya Qamişlo Hesekê. Teqîna li ber navenda asayîşê sedema wê otombîlek mezin bombekirî bû. Ez û lawkê xwe li devê deriyê rûniştî bûn, ez hersê reşomê û lawkê min hatin miskîn me qehew vedixwar û em ji xwe re meqala lawkê min dikir li Almanya û em ê derkevin û niza em ê çilo bikin çawa bikin û dîna me dî gurmîn hat û me nema xwe dît memel giş bi ser me diket mentiqe giş bi ser me diket. Mexber giş hat xwarê. Mintiqe giş yanî bi derkê re xerab bû. Êm yanî serê me, guhê me wana tune. Na pişta me blok bin bloka dima lawkê min tişt pê nehat. Teqîna didwa ew jî otombîlek binbekirî bû li hember navenda hêza perevaniya ya dewletê li taxa Neşwa Xerbî li nêzî nexweşxana zarokan. Lê teqîna sisiya sedema wê çar kesên xwekuj ji rêxistina DAIŞ derbasî navenda Hecana ya rejîmê bûn ya dikeve li orta bajar û van xwekuja piştî harisê berderî kuştin derbasî hewşa navendê bûn û xwe teqandin. Li gorî ragihandina rêxistina DAIŞ ew ê xwe kir sedema van teqînan û encamên van teqînan Bi dehan birîndar û kuştî hene lê hêjmara wan ne diyar e ji ber kemberek ewlehî hate rêxistin li dora teqînan ji hêla asayîşa û hem ji hêla rejîmê û herwiha ji sibeha roja çarşemê riyên derbasî li bajarê Hesekê dibin yên li ber navenda asayîşa ku hatiye teqîn hatiye girtin. Dara Ebdo Ark, Hesekê.